هربجي پێشمەرگە! ئیرۆ چەکدارên داعش êrişî mexwerê keske û eskêmî sil kirin. Lê pêşmergeyan ew êrişê têk şikandin û ziyaneke mezin gihiştin çekdarên Daeş. Ragihandina foca doya pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji Arkira ragihand ku îro demjimêr 5 sibehê çekdarên Daeş ji gundê Waeliyê li mexwerê keske êrişî gundê Şendoxa kirin. Li gorê ragihandina foca do ku di pêşiyê de Daeş şefereke zirîpoşê şandin ji bo satirê di navbera Daeş û pêşmergeyan de veke. Lê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ew şeferê teqandin. Piştre şerûpevçûn di navbera Daeş û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de li wî mexwerî derket. Şer ta demjimêr 11 nîv ro dirêj kir ku di encam de zêdetirî sih ji çekdarên Daeş hatin kuştin. Her wiha hemarek û tankeke Daeş jî hatin jinavbirin. Her di wê êrişê de çarê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê birîndar bûn û hatin veguhestin ji bo nexweşxaneya Duhokê lê rewşa wan baş e. Li gorê wan zanyariyan ku Daeş di wê êrişê de hawin û arbîca û doşka û bêkêsê bikaranîn. Lê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê êrişa wanê têk şikandin û ziyaneke mezin gihandin Daeş. Ji alîkî din ve Macid Sindî fermanderê focayek yê supayekî zêrevanî ji ragihandinê re gotibû ku ev sê mehin çekdarên Daeş amadekariyên xwe ji vê êrişê re dikin. Macid Sindî her wiha got di şerê li mexwerê keske û eskêmî sil de balafirên hevpeymaniya navdewletî jî têde beşdar bûn. Zêdetirî sed ji çekdarên Daeş li her dû mexweran hatin kuştin û termê wan di destê pêşmergeyan de ye. Helepçe Saedûn, ARK.